تێکۆشینا ku evîn li dû xwe hişt. Roza Metîna nivîskarê 27 salên di girtîgehê de ye, biriya romana xwe ya bi navê Xezal a ji aliyê weşanxaneya Belkê ve hatiye çapkirin ji kevçîka dilê xwe hestên evîn, êş, hesret, zordestî û parastina doza Kurdistanê di mejiyê mirov de zindî dike. Hêza doza azadiya bi ser evîna Elîf û Hesan re tê girtin, wekî taveke tîngermî di rih de serî hildide. Nivîskar heta rûpelê 330 dawiyê gelek hestan bixwîner didê temkirin. Taybetmendiya kesayet û hestên derdikevin pêşî di nava ahengekê de hatine honandin. Her çiqas tasvîra mekan di mejiyê min de pir zêde rûnenişt bêjî. Di romana Xezal de ji tasvîra mekan wêdetir, taybetmendiyên lehengên romanê bêtir li ber çavê min xuya dibin. Herî zêde jî taybetmendiyên Xezalê. Xezalek ku ji zaroktiya xwe de bi zehmetiyên mezin û li ber destan mezin dibe, bi êşa kezebê bi şiklekî dil deyêşîne koça dawî dike. Di her kêliya jiyana wê de kêf lê diquse. Di navbera zihniyeta feodal û zihniyeta dijminatiya gelê Kurd dike de têkoşîna jiyanê dide. Ew bi xwe jî bi gelek tevgerên xwe nîşan dide ku dibin bandora vê zihniyeta feodal de maye. Yek ji derdê wê yê herî mezin jî zewaca kurê wê Hesan e. Bi taybet gelekî dixwaze Hesan bizewce, lêbelê ew meraq pê re dihere. Çîroka Xezalek û êşa kezebê ne tenê carekê sê caran dikişîne, dişbê çîrokên gelek dayikên Kurdistanê. Di berhemên tên çapkirin de rol û emrê min jî bi ser wî emrê tê şîrîn ve bike. Şêx dema niviştê çê dike û didê Xezalê dibêje wê Hesanê dî bizewce. Bi ser de jî xelata xwe digire. Lêbelê Hesan nazewce. Ew dibe pakrewanê doza azadiya xwe. Mirov her tim bihêviyên xwe hilma xwe fireh dike û dixwaze xwe wiha li ser piyan bihêle. Pişta xwe tu carî ji deriyê hêviyê tim vekirî nade alî. Mîna dayika berfoya ku bihêviya wê rojekê cemîl were, deriyê xwe tu carî nedgirt. Xezal jî tim bihêviya wê rojekê Hesan vegere dijî. Çiqas xwarin bihata erdê wê teyfikek xwarin ji Hesan re ve diqetan. Nedixwast ew hêviya wê ji derba xwe bikeve. Hêviyên ji bon heman bebestê bi vî rengî di qoska dil de dîsa dişitile. Mijar alav û hîmekî bin gehîn yê berhemên nivîskar e. Lêbelê her tişt dîsa jî bi mijarê naqede. Hevsengiya navbera mijar, honandin, bikaranîna ziman hîn berbiçave. Ya berhemê didê xwendin ev hevsengî ye. Mijara romana Xezal rastiya bi salana gelê Kurd dînê pêş çavan. Loma girîng e, her çiqas nebê qusûr be jî bi zimanekî herikbar mijar hatiye honandin. Romana Xezal bi dest, reh, xeyal, hestên nesim tarım hatiye honandin. Tiştekî din yê bala xwîner dikişêne ser pirtûkekê berga wê ye. Nivîsa li ser berga paş a pirtûkê jî bandorê dike. Ez dikarim bêjim di vê romanê de belgê zêde bala min nekişand lê ez dam fikrandin. Dibin bandora nivîsa li ser berga paş a pirtûkê jî mam. Divê em qalîteya pirtûkê û wêneyê li ser berga paş a pirtûkê ya Nasîm Tarım ji bîr nekin. Dema hatim dawiya pirtûkê min dît ku hinek pelên dawiyê ji ber diçin. Ev jî nîşan dide ku di warê qalîteyê de pir nebaş e. Ya din jî li gorî min nivîskar wêneyê xwe li berga paş a pirtûkê nexistiba dê çêtirba. Ji ber efsûna pirtûkê piçekî qes dixîne. Hunera şibandinê estetîkeke cuda li berhema nivîskar zêde dike. Ev jî taybetmendiyeke nivîsandinê ye. Gerd berhemekê de têgeha hunera şibandinê kêm be, wê demê mirov vêyekê his dike û bi dû dikeve. Di romana Xezal de ev huner dihat xuya kirin û min ber bi temeke cuda ve kaş dikir. Gelê Kurd ji bo nasnameya xwe biparêze bi salan li ber xwe daye. Singa xwe daye ber guleyên dijmin û parastina nirxên xwe hebûna xwe kiriye. Zilm û zordestiya dewletê ya bi salan di vê berhemê de bûye mijara gotinê. Her wiha serîrakirina Hesan ya li dijî vê zilmê rastiya têkoşîna gelê Kurd eşkere dike. Bi van çend hevokên di romanê de bandora şer heta rihên di bedenê de li mirov eyan dibe. Dengê sê balafirên şer û hema di pişt re jî dengê firokeke kobra wekî ku bi kêrî bibirin hê di peyva ewilî de dengê wî birî. Dengê balafirên şer û firokeyê gurmînî bi ser gund xistibû. Dengê xurmîniyê di guhên kûroniştî de kir çingînî. Ji tirsan çivîkên li ser darê bi carekî firiyan û çûn. Lawekî Xezalê yê bi navê İsmaîl diçe leşkeriyê. Lawê wê Hesan jî tevlî refên azadiyê dibe. Dema di pevçûnê de tên hemberî hev her du jî jiyana xwe ji dest didin. Ev jî parçeyekî rastiya vî şerê salan e. Hesenê ku dibe pakrewanê doza azadiya xwe berê xwe ji evîna xwe diguhere. Bêyî ku heya wî ji mirina xwîşka wî mewleya gurçiksor çê bibe, dirêya berxwedanê de çavên xwe digire û difirê asîmanan. Elîf jî li dû wî baskên xwe li ba dixe. Hesan parastina doza xwe bi ser evîna xwe re digire. Têkoşîna wî evîna li dû xwe dihêle.
Loma du hurgiliyên giringiyê vê romanê evîn û têkoşîna ji bo doza azadiyê ye. Doza azadiyê ya ku mijareke jê neger a gelê Kurd e.